Heye ku em dibînin ew jî yanî NATO hev awayê Rûsya dixwazin bêjin hêzeka mezin li derdorê Behra Spî binece bikin. Gelo mirov dikarit bi vê pêngavê êdî yanî dê te çaverêkirin ku bijin şereka cîhanî ji li vê herêmê bête rojevê? Bi rastî gelek nerîn hene. Yanî ev tiştê ku niha dibe li Sûriyê ber bi ne dûr e ber bi şerê cîhanî ê sêhemîn biçe. Çima? Ji ber ku îro ew navça Sûriyê ez dikarim bêjim gelek bi rastî meriv dikare bêje girîngiya wê sê sal, sê sal ew pênc sal berê, pênc sal berê, pênc sal û nîv berê ez min guhdarî nirînekî Serok Mam Celal kir bi rastî li ser Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê gotibû piştî ku çûbû hatibû tibû yanî bi rastî Sûriyê girîngiyeke wî ji wî heye, girîngiyekî wê navçeyî heye, stratejîk e. Dibe ku Kurd, Kurdê me li wir nêzîkî vê meselê bi bi eweke din nêzîk bibin. Ji ber wê yekê gereke pir egadar bin, yanî xwe nekin nav yekser her alîkî. Yanî ji bo wê jî îro ez dibînim bi rastî eyn we derket. Yanî îro eger. Kurd haş xwe nebin di wê şerî de wê Kurd zirar bikin û ew şerê cîhanê ê ginaha ge heye yanê amade dibê ez dibêjim ne dûr e eger tişkî we çêbê lê ortax dibinê di destê Rûsya û Amerîka de. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim li vir li ser me Kurd dibînê em xwe ji meseleyê taîfegerî dûr xînin. Em xwe ji holiya dûr xînin û dîsa jî bila pêwendiyê me bi Amerîka û Rûsya re jî hebe. Lê hema ez bi nirina xwe dibêjim Amerîka ji me re esastir e ji Rûsyayê. Belê lê dayê em bi hîvî ne ku bi rastî careka din alênî siyasî Rojava çav bi.